Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me di encama êrîşên çeteyên dewleta Tirk a dagirker yên li ser Til Rifet û Şehbayê bi hezaran koçberên Efrînê yê ku li Şehbayê diman xelkên Til Rifetê û Şehbayê êdî koçberên herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bûn. Rêveberiya Xweser jî bi derfetên xwe yên sînordar ev qeysa koçber pêşwazî dike û xala destpêkê li kantona Reqayê û Tebqayê ew belav kirin. Êdî ji ber zêdebûna hejmara koçberan pêlek an jî komek ji koçberan gihiştin herêmên an jî kantona Cezîrê û li bajarên kantona Cizîrê belav bûn. Temaşevanên me îro em li bajarê Qamişlo di nava koçbera de ne. Em ê êş û azarên wan û pêla wan ya koçberiyê ji we re rakînin. Li benda me bin. Xwe beşdarî Sax be. Em destpêkê te nas bikin. Mihemed Şêxo me. Ez koçberê Efrînê me. Yanî em dixwazin destpêkê nas bikin koçberiya we ji Efrînê hem hatina Şehba hem hatina vê derê êş û azarê ku we kişandin. Bi Xwedê destpêkê de em zatî li Efrînê bîn. Berafirê Tirka bi ser me dihat, 72 teyare bi ser me dihatin, bi sîlahê giran ê nêt û li me xistin. Em li Efrîn em em li gundê xwe derketin Efrînê. Efrînê em sê roj tê de man em hatin Şehbayê. Şehbayê di mixeyem de heşt sala me berxwedanî kir di mixeyem. Ne di hewşa de mixeyem. Em li wê derê jî zatî çete çetê Tirkiyê û ê din ve bi nav me ketin. Em Reqê ve derketin. Em Reqê ketin mektebê. Xwişkê bibûrîn pencere tune ne. Sûba tune ye. Zarokê me êşek pir kişandin. Nexweş bîn ber çavî me. Me tamil nekir. Erebê me jî tune ne. Me sê erebe kîs xwe girtin. Em hatin Qamişliyê. Qamişliyê ve dû ve niha em di bin çadirekê de ne. Ê em dixwazin. Ê em dixwazin li rêxistinê li her kesekî re vî miletî bi ci bikin milo êşek zêde nebê. Li eno nexweşî peyda bûye. Peyda bûye. Me êşek pir kişandiye. Yanî zarokê me xew nakin. Demê hestî telaqakê dibîstin hew zarokan dikin qêre. Tirsê xwe re derê xwe re. Em dîsa dibîn li minezemeta re. Hewnî berçav, hewnî îdarê me li vî miletî binirin, bi ci bikin, ne me çekin her derekê jî. Me re zarok hene. Êşek berê dîne. Me giya dî êşek. Em dixwazin me bi ci bikin di mektebê de, di derekê de va miletî bi ci bikin, rehetî xwe bibînin. Yanî her demê de niha dew çar sal in em dikişînin heta rojê hêro. Yanî hîdî bes e. Em zanin dijmin ser me de tê. Em zanin bi ewî xwe li me dixin. Em her tiştekî zanin. Yanî em kê dengê xwe bi sala xelas nabe, bi saeta xelas nabe. Yanî em rû dinin di bin çadirê de em rû dinin em çêrî vî tiştî dikin. Yanî Xwedê Xwedê vî miletî derkevin. Bes hîdî bes e. Yanî her niha têkev cî em tê de em pênc malbet li ser hev didin. Pênc malbet. Yimkê min jinik jî û keçikê gêndi ve û bi zarokê gêndi min xwe re erebê da min revan danî bi derê. Yanî em pênc malbet niha çadirekê dane. Ma ê çiwa bibe? Nefesî me nexweş dibin. Em dixwazin li Gama Mittehîdê, ge îdarê me ye, li dewletê re xwedê vê koçberina derkevin, li vê zulmê xelas bikin. Ê em dibên hev û em dibîn serkeftinê ji we re jî saetê we xweş. Êş û zehmetiya ku we di rê de kişand çi bûn? Xwedê zehmetî me kişandin, çi tûnî me kişand? Niha erê em kar xebat bî hebî, kar hebî, bes nagre em koçber in, yanî em em li werakê digerin. Dîsa me da meselen Sê erebe me girtin heta me zarokê xwe honî biderê. Sê erebe te du milyon 400 hezar min da. Pere man me re. Em li orta man. Erebê min tune ye. Ê erebî xwe pê hat. Bes kes te xwe re nîne jî. Yani êşek me kişandî ye. Em niha bin çadirê de me em wana mane. Wana mane. Ê em dixwazin me got dîsa em tekrar dikin li xwedê vî miletî derkevin. İnsanın hey fuqarayê, insanın hey firingek bêratire. Yani hîdî bes e. Bi xwedê kirahê me got. Te alîkarî ji wer hat pêşkêşkirin? Heya nagna madiye na. Madiye na. Em em dixwazin rêxistin li me binirê, li vî miletî binirê, li bo zarokina binirê. Yani î heye min got dîsa tekrar kim. Ribe rextûrî vera tune. Yek ez min min makîne sisê girtin pê hevdê a min re nema. Em jî ecand man. Em ê ku zarin? Hev zarok tişkî bixwazin. No hevû tişt difirûşê. No zarokê min çav lê kevin ê qişkî min ê nexwazin. Li ku înin? Li ku înin? Yani em dixwazin li me binirin, li vî miletî binirin. Ne tenê. Milet tenê ribe re viro tenê. Yani tenha behsa çandira xwe kir, çandira we çend malbat tê de ne? Em pênc malbat tê de ne. Bîrin kerem kar çak. Me xew nekiriye, em tûşko rûniştine. Yak loyê min e, yak qîzê min e, ku diçekim. Yak cîronik me me revondu duhonî. Ez ku diçekim. Ê em dixwazin hebe. Em çadirî hov em sekin. Em ne dereyo dikin ne tiştî dikin. Pênc malbat in. Her yekî çar pênc qiçik xwe ne. Em 20 meri çadirekê de ne. 20 kes çandirekê de ne. 20 he, bîrin hem sekin. Em ne ew dikin. Bîrin hem sekin. Bangawaziya we çi ne? Bangawaziya me me got. Me bi cih bikin yek. Ne me çakin dero. Gakê te bim çakim çûlikê xwe çûl pir in. Ekom em îstinca xwe çakim derekê xewkim. Me bi cih bikin. Cîkî boş me re bibînin li vî miletî re menî wo zorûkino li wê nexweşiya xelas bin. Çi nexweşî bar hene? Hewa serma bi qijko ketin yek. Îno vî xwe darê de di. Î vad reşê sisê. O no wî gî dentiqtiro. Me gotî me bi cih bikin, bi cîkî rind, bi cîkî pak li vî miletî wan xiyan kirin. Û me got dîsa tekrar kirin. Me gotî miletê nayê pêş berex bê rutine ne. Gelek spas bo te. Sax bê. Merhaba ji te re. Ehlen û sehlen. Em destpêkê te nas bikin. Rûxaş Mihemed Îsmaîl. Ji ku derê? Ji Efrînê. Yanî em dixwazin destpêkê te behsa koçberiya, rêwitiya koçberiya ku ji Efrînê hatin Şehbayê hatin vê derê êş û azarê ku we kişandin ji ber vê koçberiyê. Em ji Efrînê do derketin em hatin nahiyê Şehba. Em li Şehba jî heft sal em di çadira de ne. Me berxwedaniyê dikir hêviyê me ku em vegerin Efrînê, em vegerin ser axê xwe ke em yanî em biftilin welatê xwe. Ê li wê derê jî piştî heft sala berxwedaniyê me em dîsa koçber bîn em hatin nahiyê vî derê Cizîrê. Em hanîn Reqayê. Li Reqayê jî em ketin mektebekê ne pencere ne sobîye û ne tişt. Zarokê me gî biçûk in gî heft mehekê û gî jîr dane gî çûçik in. Ê zarokê me niha gî ser ma re mirine. Li wê derê jî gotin bi rê kevin herin Qamişê ji we re xanî dîne der dîne. Me erebe girtin em hatin vî derê. Em hatin vî derê jî tiştekî wenikî me nedî. Em niko pênc malbat di çadirê de ne. Yanî ew çadir jî haşa yanî meselen yanî heywan niha nikane tê de jiyan bike. Zarokê me çûçik here gî tezin e gi ser ma re mirin. Bê hef û de vê şîr vê derin e. Ê em niha li vî derê jî meselen pir tengosiyê dikişînin. Em dixwazin meselen hiqûqê tifil kanîne. Hiqûqê tifil mila warê meselen bibînê. Vê zarokino bibînê. Zembî vê zarokino çi ye? Meselen em mezin em dizanin bes vê zarokino yani tiştî nizanin. Meselen şîr tune bê wê nê zarok bimirin. Yani tiştî nas nakin. Her zarokî me gî nexweş ne noko. Êş û azarê ku niha hûn vê derkê dikişînin, ti kes alîkariyê pêşkêşî we dike? Heta niha kesekî alîkarî me nekiriye. Gotin munazame hene, teqrîben 25 munazame hatin navê me girtin û defter aîlê me birin û em kê alîkarî we bikin, em kê alîkarî we bikin. Ji reqê do heta niha me kes nedî. Tenê rabtînên didin me û du qute somer didin me û îja dibê herin bixwine. Yanî me tabi me xwarin, nan dan me û mertedêle dan me temam saeta wan xweş bes tabi vê zarok nê çûçik. Lê vonît bi xwaz, lê vê gora, vê cil em kê çû bikin? Daxwazên we çi ne? Daxwazên we. Daxwazê me mila werin xeyr bes mila werin ma re bibên ekê me çû bikin mesela em di vî derê de hel çi ye hel çi ye yanî vê qiçkina hel çi ne vê zarokina hel çi ne yanî em di vir de bimirin yanî. Gihêro em kê weqisa miletî Efrîn em kê weqisa bi berxwedaniyê bikin di Şehbayê de û dawiyê jê kê werin me çekin di vê vê çadirinê heger xerbî lêkê êkê baran têk hevê îçe nehî baran lêkê. Abî heft roj nirvê ûrtinanê kanî kî hatiye? Yekî nehatiye negotiye hela ew mirine û mane û kî ne û çi kes ne di vî derna de ne. Dixwazî me bes mila yek were tiştekî fehm meke ye. Bes milo vê zarokina bi ci bikine. Em wê der dervê wê tiştekî naxwazin. Em martedêla naxwazin, em xwarinê naxwazin bes em hiqûqê tifil dixwazin milo warê bes vê tifilina bibînin. Gelek spas bo te. Sax bê. Belê temaşevanên me niha jî malbatek koçberên ji Efrînê ne ku gihiştin bajarê Qamişlo û rêveberiya xwe ser ew dixaniyekî ji bajarê Qamişlo de bi cih kirine. Em ê berê xwe bidin wê deverê em ê binerin wê ka niha rewşa wan jî çawa ye. Merheba Şeryadê. Tu çawa yî? Baş e, wîm çi bi xêr hatin. Rewşa we çawa ye? Rewşa me îşte tê dibînê. Em dikarin destpêkê te nas bikin? Navê min Remzî Elî Hesen e, dayikê Şehîd Ocalan e. Ê herekî Dogan Efrînî ye. Em ji Şehaba derketin. Em dixwazin ji xwe êş û azarê ku we kişandin di koçberiya xwe de ji Efrînê hatin Şehba, Şehba hatin Qamişlo. Çi êş û azar we kişandin? Me êş pir kişand. Em ji Helebê der çete ketin Helebê, em derketin em çûne Efrînê. Em ji Efrînê em hatin Şehaba. Kurê min destê wan de şehîd bî çete destê çeto de ma. Me nika cenazeyê şehîdê xwe xelas kira. Em derketin em hatin Şehaba. Şehaba jî em hatin çete ketin Şehaba em derketin. Bi zor û zehmetî em derketin. Bi girî û şînî em derketin. Ne erebê me heye ne tiştê me em derketin me tiştê xwe girt mal de hîşt. Hûn çawa derketin yadê? Em derketin wela birayê min em derxistin. Em derketin em gihîştin wekî 20 mitir tune bîn 20 mitir çata em fitilandin. Em muhesir kirin. Gotin hende malê xwe kevin. Em ketin mala xwe wînê dernekevin. Hatin mala me teftîş kirin. Sûretê şehîdê min jî hebî min çî şewitan. Istêm bişkê bes. Dijmin em hona kirin. Me şewitan me got em kê derkevin her hûn kê her me got em kê Helebê. Me got em kê dîsa bi zêvir em kê wer tiştê xwe me wê tunê xwe xelas kir. Got giwîn Malbatê şehîdo bin, giwîn bi vê hizbî re bin û ji min re hewl nedin, got xwedî we nikom destê min xelas ke. Me got em ne tişkî dan, em ne ti karî dan û ne zarokê min ti karî daye. Ev qiçk zarokê min di xiya dişan li Helebê. Em li viderê em însanî fiqare ne, em li viderê koçber in. Ê dev ji me berdan, got cîranê me got ê di rû din ê we mihesebe kin, ê werin we bigirin, ê we tehqîq kin. Ê me xwe xelas kir em hatin vi derê. We karî xwe xelas kir. Heta hûn gihiştin vê derê rewşa we çawa bû? Çawa pêşwazî li we hat kirin? Rewş em gihiştin Reqê ew gihiştin Tebqa. Tebqa zor û zehmetî me dîsa kişand li şar'a li çadira em çî bin çadirê cîrana em li şar'a man. Rabî em çî neh cem hevala hevala got tu kê herim min got ez kê herim Qamişlê. Ê rabî erebe me re bi rê kir. Em pêşwazî kirin, em şandin vir û miletê vir jî hat pîşê me, hevalê me hatin pîşê me û saeta we jî xweş, î wan jî xweş. Qîmetek pir dan me. Jinê hev jinê şehîd o, hev hevalê me hatin pîşê me. Xêr qîme qedr û qîmet da me, mala xwe jî ji me re vekir û tişt jî me re anî. Qîmetek pir da me. Saeta we xweş. Xelkên vê derê çawa danûstandin werdikirin ji aliyê dayîna alîkariyê, ji aliyê piştgiriya we ve? Rind hatin. Wela tiştê me'ûnê jî me re anîn û betanî jî anîn û lihêf jî anîn û gi tişt ji me re anî hatin. Xwarin cîrana peyda kir ji me re anî hat. Qîmetek pir da me û hevjînê şehîd û xwîşkê wê jî em birin cem xwe. Em xwarin dan, me li wir jî xew kir. Pir qîmetik dan me. Xêr e Xwedê jê razî bin, Xwedê ji we giya razî bê. Te behsa cîrana kir, danûstandinê cîran ne ba çawa ne? Cîran hîn vir nas in, yek cîranek ereb e pir rind e. Bes ev e. Min ez cîran nas nakim. Ez min kesî re eleqe nekirî. Jinik pir rind e, xwarinê jî tînê û feraqê xwe jî me re tînê, tiştê xwe jî me re tînê. Bangawaziyê te çi ne? Daxwazê te çi ne niha ye? Daxwaza min em biftin malê xwe, vê rewşa ser milet gî rabê herê, her kes bi xêr û xweşiyê kevê malê xwe kevê, herin malê biftin li malê xwe û vê vê êrişê ser me herê di malê wan kevê înşallah. Malê Erdogan kevê. Ê em hana kirine bî heft sal in celta jî li me xist, min qel meftuh jî çêkir, ez nexweş im, ez sax im li vi derê. Ez ke Xwedê ji we razî bê. Gelek spas bo te. Xwedê ji we razî bê saeta we xweş. Wî wî çi em wî çi dibên çi jî em ota mêjê min orta rehet rehet. Derbasî be yadê derbasî be. Sağ. Merhaba ji te re. Ehlen û sehlen. Em destpêkê te nas bikin. Navê min Newroz e. Newroz Silêman e. Ji ku derê? Ji Efrînê, navçeya Cinirêsê. Şo em destpêkê dixwazin yanî koçberiya ku ji Efrînê hatin Şehba, ji Şehbayê carekê din êrîş pêk hatin, hûn hatin vê derê Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê niha hûn li Qamişlo rûniştîne. Rêwîtiya wenî koçberiyê çawa derbas bû? Zate sanki li ser eniya me ya zmişkirê qedera me her tim em koçber bin. Lê dîsa jî em vîna xwe winda nakin di nav de. Koçberî ne hêsan e. Gelekî zehmet e. Yanî dema em ji Efrînê derketine yanî derbikê êrişeke herî hov bi ser me de hat û 58 roj berxwedanî em neçar man em xwedî rûmet û kerameta xwe derkevin. Em dest jê berdin lê em dest ji rûmet û kerameta xwe bernedin. Em hatin me berê xwe da Şehbayê li Şehbayê em bi cî bûn. Yanî li Şehbayê jî gelekî zehmetî me derbas kirin, gelekî astengî me derbas kirin di alanek dorpêçkirî de, di alanek çemberkirî de. Ew civakê, ew gelî heft sala di bin wê çadirna de yanî heta merakanê li vê dawiyê arta yanî Yanî berxwedanî her çû lawaz ma. Yanî tu bixwazê nexwazê rewşa koçberiyê ne hêsan e. Her kesek nikanê di koçberiyê de jiyan bikê. Lê rixmî wê gelê Efrînê her jî her tim di her di kêliyê de berxwedaniya xwe bilind dikirin, tekoşîna xwe bilind dikirin. Lê careke din piştî heft sala, piştî ewqas berxwedanî, ewqas ked, ewqas zehmetî, Ewqas zarok di wê zehmetiyê de jiyan kirin û mezin bûn. Careke din dijminê hov careke din dixwest wê miletî koçber bike. Lê di vê koçberiyê de di rê de gelek zehmetî hat kişandin. Rê zehmet bû. Zarok jî çûn, mezin jî çûn, ciwan jî çûn, kal jî çûn, pîr jî çûn. Lê dîsa jî Me berê xwe da Tebqayê, Reqayê, Qamişlo, Hesekê. Li vir tu pê dihesê ne wekî Şehba bû. Şehba tu pê dihesê yanî piştî em hatin vir tu pê dihesê Şehba ne yê te bû. Lê li vir tu hat nav gelê xwe. Tu hat yanî tu pê hesî gelê me yê vir yanî hemîza xwe ji vê vê civakê re vê Efrînê re hemîza xwe vekirin û hinekî gelê me pê hesî hîn hîn Wê wê emenot heye. Wê hêviyo heye. Hêvî nequtin piştî wê zehmetiyê. Lê para me gerek her tim em berxwedêr bin. Her tim em tekoşîna xwe bilind bikin. Her tim em hêviya qut nekin. Yanê zehmetî heye û heye. Barikî herî giran e. Lê li hember wê barî dibê em rûnenin û em xwe nekin quncik û. Dema ku hûn li Şehbayê bûn hêviya wenî vegera li Efrînê çawa bû? Piştî ku hûn hatin vê derê çawa ye? Yanê ez ê hîn ez kê min kê biguto jî yanê heft sala berxwedanî hêviya me vegera Efrînê bî. Lê dîsa jî tu carî ge em li ku derê bin em hêviya em hêvî qut nakin. Gerek vegera Efrînê misoger bê. Gerek di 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 dinyayê de hêviya Efrînê vegera Efrînê misoger bê. Em jiyan dikin, em Kurdistanî jiyan dikin, em wek Kurd jiyan dikin, em li ku bin em xwedî nasnama xwe yê Kurdî ne lê lê vegera Efrînê gerek misoger bê, berxwedaniya me, tekoşîna me ê her bilind bê û heta Efrînî venegerin Efrînê dilê me yê tu carî nerehet bê. Dema ku hûn hatin herêma Rêveberiya Xweser meselen hûn gihîştin vê derê Tebqayê hem hûn hatin bajarê Qamişlo hem saziyên Rêveberiya Xweser hem xelkên deverê bi çawayî pêşwazî ji we kirin? Yanê em zêde ne di wê baweriyê de bîn. Car carna karî me vir de çêdibî em dihatin û vedigerîn. Me digot eceb Wextê em ji Şehbayê derketin eceb Artayê çawa pêşwazî li me werê kirin. Yên em ne di wê hêviyê de bîn ewqas hemêzkirin ji me re werê çêkirin û pêşwazîk di astek bilind de werê çêkirin û yanê li xwedî li miletê xwe derkevin, xwedî li gelê Efrînê derkevin, xwedî li civaka Efrînê derkevin. Pêşwazîk yanê herî xurt hat çêkirin û. Hemî ev civak bi ci bû û yanî ê bi ci nebû jî lêgerîn di her kêliyekê de lêgerîn heye ku tu kesî li erdê nêlibin û xwedî li wan derkevin û wan bi ci bikin. Ev hevgirtina ku xelkên deverê ji bo xelkên Efrînê pêk hat li vê deverê, bi taybetî jî xelkên xelkên yên bajarê Qamişlo, yên Amûdê, yên her deverê li kantona Cezîrê xelkên an jî xelkên Efrînê, xelkên Şabayê hemêz kirin. Ev hêvî çi dide xuyanîkirin? Yanî ev hêviya hevgirtinê ku di vê dekê de gok we dît, yanî hûn ça hûn çawa lê lê dinêrin? Ev hêvî misogeriya Kurdistanek azad dide dide misokerkirin. Yekîtiya Kurda dide avakirin. Pêşerojek azad û û Projeya Netewa Demokratîk gi pêk were wê didê avakirin. Di dawiyê de ez dixwazim banga we wekî xelkên Efrînê ku hûn du carê koçber bûn û hûn gihiştin kantona Cizîrê jî bangên we wekî koçber. Yanî bangê me em yanî ew qas koçberî tê çêkirin, ew qas civak li ber linga derê çima dewletên navnetewî her tim Xwe ka ka xwediyê mafên mirov e? Kanî? Ka li ku derê dimayî? Ew qas civak ew qas civakek gi xwedî nasname av û av derê li ber linga derê çima xwedî li van dernakevin? Çima ev gelê Efrînê Efrînê ji dest digirin û venogerin Efrînê? Banga me gelê Efrînê Em kes in Kurdistanî, em xwedî nasnameyên Kurd in û gerek gelê Efrînê yê Efrînê bê, em ban banga me li hemî dinyayê gelê Efrînê veger û Efrînê bê. Gelek spas ji bo te. Spas ji bo we jî. Merheba ji te re. Ehlen we sehlen. Em destpêkê te nas bikin. Ana min Sultanî Mihemed. Ji ku derê? Ji Efrînê. Em dixwazin yanî tu hinkî ji me re behsa rêwîtiya xwe nî koçberiyê bikin ku wekî xelkên Efrînê du caran koçber bûn heta gihiştin vê derê bajarê Qamişlo. Koçberiya we çi we di nava ew ê xwe koçberiya xwe de çi zehmetî dîtin? Walla bi hoziriyetî hevala û gelî miletî me yê Kurd tev de me ti zehmeti nedî. Tev de em xwe kêfxweş bîn li dîtinê we û elhemdulillah şikir û bi haliyan em kêfxweş in û îşallah em ê hîn bigihînin rûnî kêfxweş, rûnî baştir. Tu bikaribe ji me re behsa ew kêliyên ku li Efrînê jiyan kirin û kêliyên ku li koçberiyê jiyan kirin çawa bû? Walla zor zor baş bî. Zor zor baş bî cîhanê me elhamdulillah temam ber xwe da di Efrînê de 53 rû me ber xwe da û ji wê şîn de îşte tekra em goçber bîn hatin Şehbayê û elhamdulillah heta niha dem baş e. Bi dîtinê gelî me yê Kurd bi hazirtî gelî me yê Kurd em destî me hemû milet gî bi hev daye. Em bi vî rewşî kêfxweş in û înşallah em çi bibin ji hir û de heta rê dawiyê em bi hev re ne. Dema ku hûn hatin vê derê çi we pêşwazîkirina xelkên deverê yê Rêveberiya Xweser we çawa dît? Walla me baş baş dî. Elhemdullah em jî kêfxweş bîn bi dîntinê we û hûn jî kêfxweş bîn û heta niha em kêfxweş in û bi Îstiqbalê we û bi xizmetê we û bi her alîkî de em kêfxweş in ji bo we. Ez dixwazim wê jî bêjim meselen niha hûn ji Şehbayê derketin ji xwe ji Şehbayê hûn nêzî Efrînê bûn hêdî hêdî hûn hatin bajarê Qamişlo li vê derê yanî dûrketina we ji bajarê Efrînê ti bandorê li we dikin? Bes ême em dibêjin ino em dixwazin rewşê me hîn pêş de here, em ji miletî xwe dûr nekefin, her bibê rewşê me baş bibê û rewşê me û vir û Efrînê û Şehbayê em dixwazin hîn hîn serbilindi çêbibê. Çawa hûn li bajarê Qamişlo ne îro di nav xelkê xwe de ne, nav bajarê xwe de ne tevdigerin, hêviya we niya vegera Efrînê çawa ye? Walla hediye me vegera Efrînê em dixwazin hemû milet bi hev re vegerê, her kes vegerê malbatê xwe, welatê xwe û serkeftin înşallah ji me hemiya re bê û înşallah em bimînin ji rewşên xweş re, ji rûnê xweş re. Hêviya we xurt in di vî alî de? Elhemdulillah, elhemdulillah xurt in. Di dawî de ez dixwazim banga te ji rêxistinên navdewletî re, ji aliyên ku xwe li nava vê derkê dibînin ku em garantoriyê dikin, bangê we ji wa re ku hûn vegerin Efrînê careke din Efrîn vegere ji xelk û warên xwe re. Heva tiştek ekîd e. Ne bo miletî me Efrînê tenê bo her miletekî koçber bûye bi tüm li alemê tev de em her kes dixwaze biftilê lew ki çî se axa xwe ye, mala xwe ye, malbatê xwe ye. Niha me em aîle em her hin bi derekê dibijiqîne ekîd em dixwazin em zarê xwe bibînin zarê me heta niha bigirîne bişînine yanî em bi dûr ketine. İşte inşallah xweş bibe inşallah. Te malbatê te hemî li vê derê ye yan jî her kes û bi derekê çûye? Na walla her kes û bi derekê de çûye. Em ne bi hev re derneketine her hin bi derekê de çûne. Tu têkiliyê wan bar hene niha ka li ku derê ne, çawa ne rewşa wan? Ê wellahî hene hinek li Efrînê ne, hinek li Ewropa ne. Êşte em dixwazin yan hana rûk xweş bibe lew ku kûk venegerîn em dixwazin em hevdê bibînin. Yani bi halekî çêtir, bi halekî baştir, bi halekî xurtir û înşallah her kesek çi hedef xwe heye, çi miral xwe heye bibe ya Reb. Gelek spas bo te. Sax be ya Reb. Qewet be şore. Nav qewetê de bimêne ser. Em destpêkê we nas bikin. Mesûd Yûsif berdevkê komîta ya kesê me yê ku ji Şehba û Efrînê tên koçber dibin. Em li vir wanekê pêşwazî dikin. Em dixwazin destpêkê nas bikin şêweyê pêşwazîkirina koçberan bi çi awayî di destpêkê re? Niha destpêkê de komîtek heye nava timama qeyd dikin. Piştî wênekê komîtê me hatine avakirin. Komîtê wanakê bi cih dikin. Komîtê ku alîkarin bi wara efş bê, mewadê lojîstîkê bin alîkarin bi wara û tensîq jî bi lijnê me yê sihe weke heyva sorî kurdî. Em timamî bi hevdû re alîkar in. Komîta Pêşwazîkirina Koçberan ji çend kesan pêk tê li vê derê li Qamişlo? Niha weke komîta ya di pêşwaziyê nêzîkê 60 kesî ye. 60 kes e. Yanî tenê Meclisa Bajarê Qamişlo pê re dibe an jî tevahî sazî cihê xwe di nava vê şaneyê digirin? Temam bin kontrola Meclisê Bajarê Qamişlo de ye. Belê. Yanî piştî ku te behsê kir ku navê xwe tên li vê derê qeyd dikin, Ev koçber li ku derê tên belavkirin bi taybet? Niha ême em em hewl din tecemuat weke sekin hene, dibistan in, salatê ezayê ne, salat ne ê ku ji me re têne qedimandin. Bi vî rengî em wanakê bi cih dikin. Yanî li gorî ku agahiyê ku me girtine heta niha 4511 malbat giyane kantona Cezîrê. Wê ev malbatana Wê têrê bikin ev cihê ku te gotin meselen cihên dibistanên, cihên giştî ne. Wê têra van malbata bikin. Eger têra wan nekir meclis dikare çawa bike meselen? Niha ême tensîqa me bi hemî mecalisê me yî milê Qamişlo de weke Dêrik, weke Çelaxa, weke Tilkoçer, weke Tilhemîs, weke Terbespî, weke Girkêlegê, weke Amûdê. Em bi wan re tensîq dikin tişê ku zêdeyî bajarê Qamişlo bê. Ew tensîq çê dibê, basê gel em ji wan re temîn dikin û em wana kêrê dikin. Belê. Heta niha ti ihsaiyat cem we hene meselen ji merî ku çiqêse malbat li vê derkê bi tevahî li Qamişlo û wekî ku ev te bajarê ku te gotin belav bûne? Weke bajarê Qamişlo tenê heta niha nêzîkî 1500 malbatî ye. Weke Dêrikê gihaya 250 malbatî, weke Tirbespiyê gihaya 150 malbatî. Weke girkê legê yanî ji me re nayê bîra min. Bi vî rengî yanî em ew dikin. Yanî niha bi giştî ev kesên koçber li van bajaran belav bûne hem gunda jî. Meselen heger gog têrê wan nekirin meclis dikare çawa bike meselen di vî alî de. Bi taybetî jî gog gelek ketine cihên giştî de wê ev koçberana cihê giştî de bimînin an jî wê derbasî mala bibin. Niha em bêjin ev jimara mala destê me de heye tune ye. Niha ême em hewl din ji xwe em çadira qedexe dikin. Ev mesela çadira û tecemuatê çadira ne. Lê em mînak ez bêjim weke dibistan e, dibistanê vala hene. Ê ku xwendevan tê de nebin. Em wê tensîqê bi hey'a terbiyê re dikin. Ser wî esasî em gavê xwe tavêjin. Belê. Ez dixwazim werim ser pêşkêşkirina alîkariyê jî. Yanî wekî ku ev çend roj in ji destpêka hatina koçberan vê derkeve xelkên di xelkên deverê bi alîkariya saziyên rêveberiya xweser bi alîkariya meclisê alîkariya pêşkêş dikin. Ev yek hûn çawa lê dinerin? Niha rastî cihê şehnaziyê ye ku miletê me hevqasî bi dilkî şewat pêşwazî dikir û arîkarî dikir û tensîqa xwe bi komîn û mecalisê xwe re kirin. Wek em gotî ev lîcan hatine avakirin, cih li Qamişlo diyar bûye di cih çi kesê ku bixwaze arîkariyê biqedimînê li wir qeyd dikin û li wir jî komîte ji dest wana digirin. Belê. Yanî ew alîkarî hîn dewam dike? Xelk hîn tên cem meclisê, cem nuqteyên ku te gotin alîkariyê hîn pêşkêş dikin? Rojane rojane alîkarî heye. Rojane alîkarî heye. Çi saziyê me yî rêveberiya xweser ji xwe ew barekî hey giran e ser milê wan nake rastî. Lê weke milet jî weke miletê me jî rojane tên navê xwe qeyd dikin û alîkariyê diqedimînin. Çi hacetê zaroka bê, çi efş bên, Çi mewadê temwînî, mewadê hişk em em dibêjin, çi şîrê zaroka bê. Yanî her însanekî û li gor taqeta xwe rastî wellahî kesên jê zêdeyî taqeta xwe diqedimên rast e. Yanî ji xwe te behsa me behsa vê hevgirtinê kir. Saziyên navdewletî, saziyên hiqûqî heta rêxistin bûbûnê heta niha derbasî vê derê bûne? Heta niha rastî kesî ti alîkarî neqedimandiye. Ji aliyê rêxistina ve? Ji aliyê ez derî rêveberiya xweser ez ez dibêjim. Niha mekteb şiûn munezemat jî yanî ew tensîqê xwe çêdike, ew bengewaziyê dike, ew munezematê ku cemê rixsetkirî ew wanakê diwecihêne. Heta niha weka munezemata em bêjin ber vî barî re bûye tişekî wilo çênebûye. Belê. Ez dixwazim di dawiyê de meselen banga we ji kesên ku ji derve meselen niha tê gotin ku êdî alîkarî li welatên Ewropî jî kesên ku ji vê dekê koçber bûne li welatên derve ji niha alîkariyan koçber dikin ku ji vê derê bişînin. Banga we ji wan çi ye? Bangewaziya min ji her kesê bi şeref û namûs, bi hemî munezematê mafê însana, bi hemî munezematê duwelî, munezematê mujtema medenî, ez bi hêvî me, yanî ev kesê, ev zarok, ev xitiyar, ev însanê me ku ku koçber bûn bi di bin zilmekê de, di bin êrîşên çeta de, çetên ku ku hevqasî ferq û cudayî nexisine neqeba zarok û jin û xitiyara de, Xelkê me yê Şehba di qetlekirineke am de derbas bûn rastî. Milê Minbicê wilo, milê Efrînê wilo, heta milê kesê Helebî, kesê pêkhatiyê Ereb jî tên derbas bûn ji ber zilmê baz didin. Ez dixwazim balê bikişim ser vê dekê jî, kesên xelkên Helebê bi xwe gihiştin hatine vê derê. Helebî derbas bûn hemî pêkhatî. Rastî hemî pêkhatî. Heta do min malbatna me Êzîdiya jî belkî 14 malbat bûn hatin derbasî vir bûn. Yanî rastî ew nake ferq û cudayî tê naxine nav nav pê ev pêkhatî ew e. Ti mafê însaniyetê cem wan nake tune ye rastî. Yanî ev însanê hal û va ev ev eynek e niha ev ev malbatê got gihane vir we bi çavê xwe dît. Rastî cihê êşê ye. Rastî jî cihê êşê ye. Ez bi hêvî me çi kesê ku dengê me bike arîkar bê bi rêveberiya xweser re û bi çi rengî me bê bi çi ewê me bê xwe bikihêne wa qenewate û xwe bikihêne karibê arîkariyê bike. Belê. Yanî ez dixwazim pir pirsa dawî jî ji te bikim biborî mesela dirêj kir. Te behsa herêmên bi ewle kir. Yanî herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê herêmên bi ewle ne û her kes berê xwe dide vê derkê. Li vê derkê de yanî gorî dan û standinên we bi kesên ku tên vê derkê van herêman çawa dibînin? Niha rastî herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî di nav dinyayê hemikî de hate xuyakirin. Hem şer di ber însaniyetê de kir dijî çeta û hem jî her kes, hemî mirov, hemî pêkhatî ew însaniyet li vir dîtin. Ew ew hiniyet li vir dîtin. Ew mafê însan e li vir dîtin. Ev jî rastî ez weke şexsekî di vê herêmê de ez serbilind im vî tiştî. Gelek spas bo te. Ser çavê min. Gelekî bi xêr. Temaşevanên bernameya Dûrbîn li gorî Ofîsa Serjimariyê li Kantona Cezîrê heta niha 4511 malbat gihiştine bajarên Kantona Cezîrê. ku ew jî wan li piraniya van bajarên kantonê belav bûne, hem li bajarê Qamişlo, Amûdê û Tirbespiyê û Dêrikê û Çilaxa û gelek bajarên din ev koçber hatine belavkirin. Rêveberiya Xweser jî bi derfetên xwe yên sînordar alîkariya van koçberan dike, hem xelkên deverê jî bi rihê hevgirtinê berê xwe didin navendên komkirina alîkariyan û alîkariyê pêşkêşî wan dikin. Heta xelkek din ji bernameya Dorbîn bimînin nava xêr û xweşiyê de.